Navayê Yeketiya Niştimanî ya Kurdistanê di daxuyaniyeka taybet de bo Badînansat ragihand, ew hêze bo piştevaniya hêzên Pêşmergê Kurdistanê ew biryar e jî li çend rojên hêzeka dî ya ser bi Yeketiya Niştimanî ya Kurdistanê bo pişikdarîkirinê di operasyona rizgarkirina Neynawa de berev bajêrê Mûsil bihête hinartin. Li dîv fermana Wezareta Pêşmergeya Herêma Kurdistanê ew ro hêzeke zor a ser bi yekên hefta li Silêmanî û rîkeftin ber parêzgeha Neynewa. Ev hêze pêk hatîne li hêzên ew yekên piştîwaniya dû û her wesa yekên bergirî û firyakewtin. Diyar ev her du hêza wê bi rê ve ne, hêzê meşqpêkirî ne û hêzê taybet in û pir çek in û bi moraleke bilind ve wê tên û pêşbîn tête kirin çend hêzê diyê taybetê ser bi yekên hefta ew bêjin yê Yekêtiya Nîştimaniya Kurdistanê li rojê dahatî ew jî berew bajêrê Mûsil bên bo beşdarkirin gel birayê xwe yê pêşmerge li parêzgeha Neynewa. Hîviya serkewtinê bo wan dixwazim hîvîdar im Xwedê mezin piştîvaniya wan dike.